Döviz kurlarındaki artışın önüne geçmek için sermaye sahipleri çözüm olarak Serokê Giştiyê Hudaparê îsal sağlam di nirxandina xwe ya heftane de li ser ısrarkirina sermayedaran a derheqê faiz bide son sekinî. toplantısında neredeyse %50 oranında bir artış. Sağlam wiha dest nîşan kir. Kom û grûpên sermayedaran ji pere qezenc dikin. Bi vî awayî zext û zordariyê didin ser döviz û piyasayan. Piştî van zextanger faîzê de bidibe ku wek qismî serrastkirin pêk bê. Lê hetanê serrastkirinên ekonomiyê û aboriyê nên kirin wê îstikrarî pêk nê. Çixwaz faiz bê zêdekirin wê barê xezineyê giran be. Divê dewlet vê pereyê ji bo îstîdamkirinê veqetîne. Lê mixabîn ev çavkaniyên dewletê tê hebakirin. Faiz ödemeleri ile heba olmaktadır. Sağlam di berdewamiya beyana xwe de îfade kir. De her şert û mercan de sermayedar qezenc dike û wiha pê diçû. Artan faizler yatırımları engellediği Faiz pêşiye li îstîdamê digire. İstikrara îxraçkirinê û îdxalatkirinê xira dike. Tim û tim kêmasiya bütçeyê derdikeve. Sîstema ekonomiya kurevî li ser döviz, faiz û borsayê hatî sazkirin. Yani de her rewşê de sermayedar qezenc dikin. Kazanan yine sermaye sahipleri olmaktadır. Sağlam her wiha li ser mijara şewbê û perwerdehiya ji dûr ve jî sekinî û wiha li beyana xwe zêde kir. Di vê merheleyê civak bi tevahî bi telûkeyê re rû maye. Ji ber vê yekê dibe mühimtî li ser saetê bêdayîn. Em mangê her kesî dikin ku riayetê tedbîran bikin. Zarokê me ev wextek dirê ji bi televizyon, kompîter, telefon û tabletan re muhattab bûnin. Ji ber vê yekê li ser psîkolojî û ruhê wan jî wek tesîrek menfî hatî iştin. Ji ber vê yekê di çerçoveya tedbîran de mekteb ji nû ve bên vekirin û perwerdehiya rû dest pê bike. Yüz yüze eğitime tekrar geçilebilmesi için Sağlam di beyana xwe de îfade kir. Dibe zahmetiyên li ser internetê jî bê çareserkirin û wiha dawî li beyana xwe anî. Dibe kê maseyê di demek kin de bê çareserkirin. Dibe ji xwendekaran re êdî tablet bên melavkirin. Ji bo xwendekarên feqîr re interneta bê perebê temîn kirin. Bilxasa li mektebên gundan ji bo perwerdehiya ji dûr ve nirxandin ji nû ve bên kirin. Her wiha zahmetiyên xwendekarên zanîngeha jî dibên bên çareserkirin. dağıtılacağı söylenen tabletlerin ihtiyaç sahiplerine